Êdî li Almanya li eyaleta Brandenburg kartên alîkariya pereyan li ser wan kesan hate belavkirin ku serî li mafê penaberiyê dane lê hîn mafê penaberiyê nestandine. Pereyên ku wê di kartê de hebin, karteke bankê ye, belkî têra xwarin û vexwarina wan kesan jî neke. Nikarin zêde xerc bikin. Partiyan hîn li ser miqdarê wan pereyan li hev nekirine. Hinek partî dibêjin ji bo kesên ku temenê wan di ser 18 salan re ye, her meh tenê dikarin 50 euroyan bistînin. Hinek aliyên siyasî jî ne li gel we yekê ne. Dibêjin ji bo zarokan 137 euro, ji bo kesên di ser 18 salan re 148 184 euro bin. Medyaya Almanî jî dibêje îhtîmaleke mezin heye li wê eyaletê yanî li Brandenburg 1000 kes wan kartan wergirin. Mahmud El Hesen pisporê aborî ji Almanya ji bajarê Saarland ya jî ji eyaleta Saarland ji Labax li gel min e. Kek Mahmud xêr hatî. Ev meselaya vê karta ku kesên serî li mafê penaberiyê dayîn dane wergirin çi ye? Ev çi kart e kek Mahmud? Dem baş kek Dilbixwîn. Gelekî spas ku ser mijara penaberan hîro diaxifin. Hîro li her di hêlan li ji hêla em bê ji penaberan bi xwe jî û ê ku li Elmanya jî pirsgirêk hene di mabêna partiyên di partiyên a reş û kesk û sor xîlafek çêbû ji ber ku hîro li bajarê Mêrkîş Oderland li Brandenburg qerara xwe daxistin 1000 kertî bengê ji 1000 penaber re daxistin. Vê bengê vê kertê dixwazin bes tê de 5 euro heye tenê 5 euro kanê vekişînin. Va 5 euro 5 euro jî ew partiyên din dibînin hindik e têrî wan nake nikarin ti karî pê bikin. Ji ber ku ji ber wê yekê wezîra entegrasyonê Ursula Nonmexa a partiya a partiya Kesk got em dixwazin ev perana pir hindik in em jî dixwazin 184 euro ji kesê mezin re û ê biçûk jî herekî 137 euro tenê ji wan re daxin ser kerta ser kerta bav û dê wan. Kek Mehmûd ev kerta bankê ye ev kerta bankê tenê ji bo bankeyekê kar dike yan jî meselen yek dikare bi wê kertê biçe li her derê tiştan bikire? Nikare kanê her tiştî bikire, kanê bikire ne her tiştî cixure û alkohol pê nayê kirîn û ew ew kerta li gî derê bes nikanê pere jê kaş ke. Yanê ew perana kanê herê li marketê çi dilê xwe bixwaze bikirê pê lê ma nikanê pera kaş ke. Perê ku tê de kaş ke terê karê 5 euro tenê kaş ke. Li bajarê Mêrkîş Oderland dest pê kirin bes 5 euro, 5 euro jî partiyên din dibînin ev yanê ev perana têrî nakin. Aha, tenê ev kesên ku serî li mafê penaberiyê dane hîn penaberî wernegirtine, ne? Na wernegirtine, belê. Aha, baş e. Wernegirtine. Yek dikare, yek dikare peran hewaleyî ser wê kertê bike ji derve? Nikare, nikare ne pera bişîne û ne jî ne jî ne ne bişîne û ne jî jê re were. Ew kerta kanê tenê pê bikere û 5 euro jê kaşkê, jê vekişînê. Wan jî em bêjin partiyên Elmanya bi vî rengî kir ji ber ku rê li li qaçaciyan qut kin. A yekemîn, a didiya jî ku pera neşînin derveyî derveyî Elmanya. Ji ber ku warê Elmanya rewşa aborî xerab jî ketî û ev perana jî heqê Elmanya ne ku di bajarê ku di welatê Elmanya de bimînin. Wezîrê Wezîrê Aborî Wezîrê Aborî Christian Linda qerar danîbû ku em ê çi bikin em naxwazin ev perê Elmanya derkevin derva. Qebûl nakin. Baş e. Niha ev te got li Brandenburg 1000 kesî kert wergirtin yan jî wê kert li ser 1000 kesî bên belavkirin. Ev di çerçeveya wê eyaletê de dimîne yan jî wê bibe biryareke seranserî Almanya? Niha li Elmanya qerar danîn ji 26 Neysanê de ê li sereserê Elmanya bi vî rengî bibe. Lêma xîlafa di ortê herdiya de ku ku ev perana hindik in. Niha tenê li li Brandenburg û Mecklenburg li her di parêzgehan dibê dibên li her di parêzgehan kan dest pê kirin û bi vî rengî sîstemeke wan ev tenê heye. Bi vî rengî lêma li li Elmanya 16 parêzgeh hene ê li ser giyan bimeşe. Baş e. Yanî ev bi vî awayî berê berê tiştekî din bû. Berê kesên ku serî mafê penaberiyê didan rewşa wan çawa bû? Ne weke niha bû? Berê ne weke niha bû karibûn. Mesela em bêjin mehê ku 200 euro ye ku 300 euro pere jê re dihatin. Diçûn şîkek didane wan. Ew şîka ji bengê kaş dikirin. Diçûne serî mehê ji bengê kaş dikirin. Perê xwe jî dixwast bişîne, dixwast nîvî xerc kê, hinekî bêlîne. Niha kanê tenê pênceyî tenê vekişîne û ê dinî jî tenê pê bikirê. Ne karê ji xwedê xwe re bişîne û ne karê jî vekişîne ku ji qaçaxciya re bişîne. Rewşa wan bi vî awahî xerab dibe yanî nikarin bi kêfa xwe yanî 50 euro 50 euro gelekî kêm e bi rastî. Gelekî kêm e û tiştek li Elmanya jî pê nê yanî 50 euro tu zanî kek dil bixwîn buha ye yanî û 50 euro tiştek pê nê ew jî wî rengî dikin ku rê li qaçaxciyan û li peran yanî hîro zor li Elmanya nebe. Ji ber ku ev perana heqê Elmanya ne. Û heqê wan e jî ku xerc kin ji xwe re. Lê ma ev jî pirsgirêk ne ji wan re tînin ji ji penabera re ji ber ku gî bi deyn hatine vire ew ê ku tê li Sûriyê li bajarê xwe nav şer dane û bi deyn hatine nikarin nikarin perê xwe vegerînin ew perê ku deyn kirî vegerînin. Li Elmanya ji heyanê sala çûnî 2023 li tenê ji Sûriyê 972,000 kes hatin û ji salê çûnî heyanê niha 20,000 kes ketî Elmanya. Bêguman biryareke gelekî nexweş e ji bo wan koçberan. Kerteke taybet e kek Mehmûd yan jî weke kertên ev Sparkassê û bankên din in. Vîza Master Vîza kart e. Vîza kart e lê tenê perekî mehdûd sînordar tê de ye. Vîza kart e sîstemek danîne ser e nikare pê ne pera kaşkê û ne ne jî vekişînê û ne jî peran ji kesî re bişînê. Gelekî spas Mehmûd Hesen pisporê aborî ji Saarland bajarê Lebach. Spas te re jî kek dil bixwin serçavan. Sax bî.